Kesûkarên qurbaniyên karesata Şingalê, mêvanêt rêzdar û amadebûyên xweştivî. Berî her tiştekê min divêt bi xêratina we hemiya bikim. Taybetî bi xêratina Nwênerê cenabê Serokwezîran Mistefa Kazimî ku ev rû teşrîf îna dige me bi xêr bêt ser çava. Qunsulêt biyanî Hevlêrê evê got Hevlêrê hatî bo êre ez bi xêratneka germa wan hemiya dikem yek yek gelek bi xên ser çava bên gelek bi xêratin. Ev rû em hemî pêk ve bi dilekê tijî ku van bîrhatina heştemîn salvegera cênosayda Şingaliya dikeyn ku meztirîn karesata sedeyê 21ê ye hatiye ser Êzidiya û gelê Kurdistanê. Serê rêzê li ber giyanê paqijê şehîd û cangoriyêt Êzidî diçemînîn di vê rojê de. Ev karesata DAIŞ'ê bûye bûye berperekê diyê xwînê yê dêroka Kurdistanê û fermaneka diye ya li ser Êzidiya. 5000 jin û zarok û mêrên Êzidî bûne qurbanî. Heta niha 2717 Êzidî refandîne. Hêşta 325,000 Êzidî li kempa aware ne. 100,000 Êzidî li welatên cîhanê penaber bûne. Pitiriya Pitiriya Şingalê wêran bûye û xelkê wê bê mal û hal bûn. Bîne ber çavêt xwe. Di nav çend rojeka de hezaran Êzidî hatine gullebaran kirin. Di gorên bi komel de hatine biaxkirin. Hezaran kiç û xwişkên Êzidî hatine rifandin û kirîn û firotin pê hate kirin. Bi hêza çekî û bi kuştinê hewleka zor da bo gorîna dînê wan. Gelî xwişk û bira, ez dizanim dilê hewe hemiya yê pir e, dilê hemiya yê pir e li kul û kovan û hesret e. Xema hewe zêde ya mezin e. Ev hijmare Evên em me behs dikirî gelek xem nakin. Lê divêt her dem mezniya vê karesatê li ber çavê me bît. Da hewl bideyn û kar bikeyn, zûtir çareser bikeyn û karîgeriyên wê kêm bikeyn û careka dî hewl bête dan careka dî ev karesate li ser miletê me dubare nebîteve. Li vêrê qewlekê Êzidiyat hête bîra me ku dibêjît, Gelek hene dil bi keser in, xewêt şeva ji xwe dibirin, li ser qewm û miletê xwe biheger in, li dinyayê û axiretê li çu bazara naxusirin. Gelê Êzidiyan Gelê Êzidiyan Her ji rojên êkiyên vê karesatê, me soz da ku çi ji me bêt em dêkeyn bo parastin û mana Êzidiya. Serbarî komkujî û wêrankirina Şingalê, lê refandin û kirîn û firotina xwişk û daykên Êzidî pitir her tiştekê dî, dilê Êzidiya û dilê hemî Kurdistaniya birîndar kir. Eve heta niho jî bo me, bo me hemiya birîneka vekiriye û ho bi sanahîş nahête jibîrkirin. Her hingî me nivîsîngeheka rizgarkirinê vekir, heta niha şiyan 3554 jin û mêr û zaroka rizgar bikin. Me soz daye ku heta jinek, mêrek yan zarokekê rifandî mabît dê berdewam bîn. Eve wacibê se milêt me ye we kêmtirîn tişt e ewêt ku em dikarîn derheq miletê xwe, derheqî xwişk û birayêt xwe yêt Êzidî bikeyn, wacibê me ye, çi minet tê de niye. Daxwazê dikem her kesekê zanyarî derbarey refandiya heye, bila harûkariyê digel nivîsîngeha refandiya biket da ku bişên wan evêt hatiye refandin vebînin û we înşeallah rizgar bikeyn. Dema wê karesatê bi harûkariya xelkê xweşteviyê parêzgeha Dihokê û Neteweyên Yekgirtî, Hikûmeta Herêma Kurdistanê karekê bi lez û hemelayane kir bo akincîkirin û piştevaniya awarên Şingarê. Harûkariya xelkiya hingî wa nuhû jî bo awara cihê şanazî û supas û pêzanîneka berdewam e. Gelek supas, gelek supas bo xelkê Duhokê, supas bo xelkê Zaxo, supas bo hemû xelkê Badînan, supas bo hemî ew xelkê li vê deverê dijîn, mamostayêt ayînî, roşenbîr, Mamostayê zankoyê, miellem, her kesekê bi dewrê xwe rabû li wê rojê bo harûkariya xelkê me yê awareyê Êzidî. Ez qet li bîr nakem, li hindek ciha mamostayên ayînî biryar da mizgeft çol kirin bo van awara. Ev tabloyê pêkeve jiyanê, bi taybetî li Kurdistanê û bi taybettir li Li parêzgeha Dihokê cihê şanaziyê ye bo miletê me, bo parêzgeha Dihokê, bo Kurdistanê, bo me hemiya û heta hetaye lazim e eve bimînîtin, bimînîtin û ew pêkvejiyan ya berdewam bît. Ezîzan, her li wê demê de Serokê me Mesûd Barzanî soz da ku dê Şingarê rizgar ken û mezarê Şerfeddîn û Laleşa Nûranî parêzin. Baregahê xwe yê meydanî li eniya Şingalê dana û heta heta roja mizgîniya serkeftinê li ser çiyayê Şingarê neda, berokê şerî li Şingarê berneda û ew soza ewi daye gelê me, miletê me bi cîh îna. Pêşmergehên mêrxas ku bo rizgarkirina Şingarê şehîd bûn, ku çiyayê Şingarê parastey her dem cihê rêza gelê Kurdistanê ne. Qehremanî û xwîna wan wekir daiş neşiya Êzidiya ji nav bibet. Spasiya hemî wan rêxiraw û kesayetiyên Êzidî û Kurdistanî dikem ku li derve û welatên cîhanî kar kirin bo nasandin û karesata Şingarê û piştevaniya Êzidiya. Spasiya welatêt hewpeyman dikem ewên ku harûkariya me kirî di wan roja de bo rizgarkirina Şingarê. Hîvîdarîn berdewam bin da ku ev karesate li zortirîn welatê cîhanê wek cînosayd bihête nasandin. Amadoyê berêz. Kurdistan û Êzidiyatî nasnameka hevbeşa dîrokiya miletê me û cografya me ye. Êzidiyatî dînekê kevnê Kurdistanê ye û berî hatina dînê dî jiyan û peywendiya mirova li Kurdistanê rêk xistibû. Êzidiyatî dewlemendiya ziman û keltûrê gelê Kurd û Kurdistanê di nav deq û nerît û sirûdêd xwe de parastiye. Kurdistan navenda Êzidiyatiyê ye. Mana Êzidiya li Kurdistanê merc û bingehê Êzidiyatiyê ye. Ji ber hindê divêt Êzidî li ser axa xwe û li Şingarê li Kurdistanê bimînin. Divêt Laleşa Nûranî berneden û bêxwedan neken. Êzidiyatî dûrî Kurdistanê ya zehmet e. Dûrkeftina Êzidiya li Kurdistanê gefeka mezin e bo ser Êzidiya. Kurdistan û Êzidî, Êzidiyatî du bawer û cografî ne ku pêkve hatîne girêdan û kes neşêd van herduka lêk veket. Îmana. Çunkî îmana Êzidiya bi Kurdistanê ya qaîm dibît, her wekî ev qewlê Êzidiya dibêjît, Cewabê bidene Kurdistanê, bila qaîm ken îmanê, Şerfeddîn mîr e li dîwanê. Her li vêrê daxwazê ji hemî welat û rêxrawê cîhanî dikem. ku piştevaniya devera Şingarê û xelkê cînosaydkiriyê Êzidî bikin. Ya giring ew e, bo avedankirina devera Şingarê. Dabînkirina xizmetguzariya û hemû pêwîstiyên Êzidiya li ser axa wan piştevaniya Êzidiya bikeyn. Penaberiya li welatên cîhanî bo Êzidiya metirsiyeka mezin e li ser nemana Êzidiyatiyê. Wekî hemî gelî Kurdis hem wekî hemî gelê Kurdistanê, Êzidî li ser destê hemî rijêmên berî yên Iraqê keftîne ber cînosaydê. Rijêma berî dehan gundên Êzidiya têk dan. Gelek Êzidî bi kom hatine girtin û bê serûşûnkirin. Destkariya nasnama wan hate kirin. Piştî sala 2003 yê keftine ber hêrişa dirindeya El Qaîde. Wekî gulebarenkirina 40 kargerên Êzidî li Mûsil, komkujiya Gir Uzeyr û Sêba Şêx Xidir. Piştî wan jî DAIŞ devera Şingar bi şêweyekî sîstematîk cenosayd kir. Komkirina deyan belgenameya li ser vê tawana DAIŞ hîç gumanekê nahêlît ku ewa beramber Êzidiya hatiye kirin cenosayd e û tawana dijî mirovayetiyê ye li gor yasayên nêwdewletî. Wate erkê yasayî û Erkê exlaqî û mirovî ye li ser komek komelgaya nêvdewletî ku piştevaniya Êzidiya biket. Cihê dest xweşiyê ye. Parlemana Kurdistanê biryar da ku komkuja Şingarê cenosayd e. Her wiha yasaya piştevanîkirina jinên rizgarbûyên Êzidî û kemîneyên dî li Parlemana Iraqê derkeftiye. Tîma Vekolîna Neteweyên Yekgirtî bo lêpêçîna li tawana DAIŞ, UNITAID, hezaran belge bo dadgehê kom kirîne. Li gelek welatan jî hewl hene bo nasandina Şingar bo nasandina Şingarê wekû cînosayd. Ev e hemî pêngavêt mezin mezin in bo parastina Êzidiya. Lê yasaya piştîvanîkirina jinên rizgarbûyên Êzidî hêşta bi temamî nehatiye cêbecêkirin. Rewşa rizgarbûya li kemp û ji ber nebûna asayîşê û xizmetguzariyê li Şingar gelek xirab e. Hêşta xelkê Êzidî di nav karîgeriyên xirab ên cînosaydê de dijîn. Vê jî pêwîstî bi karê zêdetirê Hikûmeta Federaliya Iraqê heye bi hemahengî digel Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Her wesa pêwîst e piştevaniyeka vekirî ya welat welat û rêxrawên cîhanî hebît bo vê meselê. Êzidî qurbaniyên cînosayda rêxrawekê ne ku dujmina hemî mirovayetiyê bû. Evro çênabît cîhan Êzîdiya di vê rewşa xirab de ji bîr biket. Lazim e ewa dikarin bo harûkariya Êzîdiya bête kirin. Amadebûyên berêz. Rewşa Şingarê heta niha rewşeka neasayî ye. Hêşta deyan hezar xêzan neşiyane vegerêne devera Şingarê. Heta niha rêkkeftina Şingarê ya li beyna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federalî nehatiye cêbecêkirin. Xizmetguzarî xirab in. Îdareka yasayî li Şingarê niye. Kêşeya hebûna hêzên çekdarên dervey sîstema bergiriya Iraqê hêşta nehatiye çareserkirin. Bê berçavgirtina metirsiyên Êzidiya û xelkê wê deverê, xêzanên DAIŞ têne vegerandin. Evane hemiya we kiriye ku rewşa Şingarê asayî nebît. Yên ku dixwazin piştevaniya xelk û devera Şingarê bikin, divêt rewşa Şingarê asayî û yasayî bikin. Ewên rêgirin li asayîbûna rewşa Şingarê dikin, di xema Êzidiya û di xema Şingarê de nîne. Divêt êdî Şingar wek karteka siyasî nehête bikarînan. Divêt êşên êşên xelkê Şingarê nebne yariyeyeka siyasî. Divêt rê bête dan ku rewşa Şingarê bête asayîkirin. Bi piley êkem, erkê Hikûmeta Federaliya Iraqê ye bi hemahengî digel Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku rewşa Şingarê asayî bikin û îdareyeka şer'î bi şêweyekî yasayî li deverê çê bibît. Hêzên neşer'î helweşînin. Xelkê deverê. bo parastin û birêvebera xwe da bêne damezrandin. Parêzgehkirina Şingarê û terxankirina budceka pêwîst bo vê mebestê dişêt bibîte hokarekê gelek baş bo çareserkirina arîşên Şingarê û nehêlana şûnwarên karesatê. Herwesa ev pêngave dê xelkê deverê piştrast ket ku vegerêne ser axê axa bab û bapîrêt xwe. Bo vê mebestê daxwazê ji hemî layenên Kurdistanî û Iraqî dikem piştevaniya vê pêşniyarê bikin. Herwesa daxwazê ji rêxrawên navxwe yên cîhanî û nêwdewletî dikem ku erkê xwe beramber xelkê Êzidî, beramber şingariyên xweştivî ji bîr neken. Bi dû gotina, Êzidî hêşta perêşan û sergerdan in. Piştî wê cinûsaydiya hatiye ser wan, ê Êzidî pêdivî çavdêriyeka gelek taybet in we lazim e eve bête kirin. Amadebûyên hêja. Wek em hemî dibînîn rewşa siyasî û emniya Iraqê her ya aloz dibît. Nakokiyên hêz û layenên siyasî gehîştiye astekê gelek metirsîdar. Iraq evro muhtacî harûkarî û pêkvekarkirina hemî hêz û layenên siyasî ye. Parastina aramî û seqamgîriya Iraqê erk û berpirsiyariyetiyeka havbeş e ya hemî hêz û layen û pêkhatên Iraqî. Aramî û asayîş û seqamgîriya hemî Iraqê ya pêkve girêdayî ye. Ji ber hindê, careka dî dê daxwazê ji hemî hêz û layenên Iraqî dikem, pêkve li ser mêza danûstandinê hemî kêşa çareser bikeyn. Herwesa, daxwaza tebayê û yekrêziyê û har û kariya hevbeş ya hêz û layenên Kurdistanî dikem. Evro dê vê rewşa hestiyar û aloz de bo Herêma Kurdistanê ji her demekê zêdetir tifaq û yekrêzî û pêkvebûn pêwîst e. Ku em yekrêz û teba bîn, em dişên destkeftêt meztir bi dest bihînîn. Em dişên harûkariya xwe bikeyn û harûkariya bira û xwişkêt xwe ji li Iraqê bikeyn da li ev wez'êt ku niha tûj bûy derbas bibin. Divêt layenên siyasiyên Herêma Kurdistanê nakokiyên xwe li ser pirsa hilbijardina çareser bikin û bigihene lêktegehîştineka hevbeş da ku dema hilbijardinê bête diyarîkirdin û zêde li vê paş nekevîn. Hîvîdarîn Hîvîdarîn heştemîn sal ya da karesata Şingarê hander bî bo pêngavên cidî û çareserkirina kêşa xelkê devera Şingar û asayîkirina rewşa wê û dabînkirina xizmetguzariyên pêwîst bo pêwîst û avedankirina wê deverê. Digel vê karesata hinde mezin, xoragiriya Êzidiya Xoragiriya wan cihê rêz û pêzanîneka mezin e. Bi vê baweriyê û xoragiriyê ez ê piştrast im dê şeyn vêk ra ew birînêt wan derman keyn. Dê vêk ra berev paşe rojeka baştir û geştir bo miletê me pêngava havêjîn. Spas bo amadebûna we. Spas, silav bo giyanê pakî hemê hemî cangorî û Qurbaniyên karesata Şingar, spaseka taybet bo parêzgeha Duhokê û bo parêzgarê Duhokê, bo piştevaniya berdema berdewama wan û xemxoriya wan bo awarêt Şingarê û ew awarên diyên devera Duhokê çi Kristiyan, çi Yezidî, çi evên ku hatiye vê deverê. Zor ca min ê gotî dê tekrar kem, ciwaniya Kurdistanê ev tabloya pêkvejiyana me ye. Hîviya min ew e, miletê me çi bisilman, çi êzidî, çi mesîhî, her kes li van e, çi ereb, evên em çi turkuman, evêt ku em pêkve di vi welayteyê de bijîn, mesûliyeta me ya hawbeş e, paşeroja me ji ya pêkve girêdayî ye. Hîviya me ew e, tifaq û yekbûn înşeallah pêngavêt mezin berev paşerojê bihavêjîn û Hink hemila ji dîsane ve bi xêr bên ser çava û zor spas bo amade bûna we.